Per maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Êvar baş bînerên hêja û delal. Şopînerê Peyv TV îro em dîsa bi we re ne bi xelekeke nû ji programa me Asoyên Hunerê. Wek ku me timî pêşkêş dikir ji we re her di hefteya carek. Vê carê em hinekî dereng man, pirsgirêkin hebûn, hinekî nexweşî hebû biborin li me. Em hêvîdar in ku îro em xeleka me bi dilê we bi. Berî ku em xelekê pêşkêş bikin, em bi hev re herin kurtevîdeo bibînin û em vegerin. Aman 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 Ah da oy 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 Dalala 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 Iraqê ji Îranê ji Iraqê ji Îranê ji Helebê heta Şamê ji Helebê heta Şamê. Ew milkê Kurdan tev xêr û bêr e, alîg maden e, tev zîv û zêr e. Ew milkê Kurdan tev xêr û bêr e, alîg maden e, tev zîv û zêr e. Mamosta Rojîn dengê te tune ye. Deng tune. Gelek temaşevana êvar baş nizanim Kurdê xwe dixwazin hino piçkî xebata va mamosta Rojîn çi dengê tineyî em ê. Bêguman gava mirov dibêje Kurd. Dîmenê siruşta Kurdistan bê destûr bala mirov dikişîne. Çiya, newal, zevî, daristan û baxên bi gul û kulîlkên rengereng xemilandî tîne ber çavê mirov. Dîmen û rengên ajalên wê, awazên kewa, çûk û çivîka guhê mirov didêre. Tê wê wateyê ku gelê Kurd hestê xwe yê tenik û nazik ji vê siruşta ciwan û bedew û balkêş ji rengan girtiye. Ji bo vê em dikarin bêjin, zimanê me xwedan gotin û hevokên nazik û şêrîn in di bikaranînê de. Tevî ku dijmin her dem û gav dixwest ku zimanê me tune û winda bike. Ziman û gotinên xwe têxe şûnê de, lê zimanê wan nikarîbû cihê xwe di zimanê me de bigire û zimanê me bide jibîrkirin. Tevî ji serdema kevn de û heta serdema bîsta zimanê kurda bi devokî bû. Di ber xwe daye bi keda stranbêjan û çîrokbêjan, gund û gundiyên çiyayî li hember êrîşên gelên herêmê karîbûn ziman û kultura xwe biparastan ji qirkirinê. Ev ji me re zelal dike bê çendî bi hêz û zengîn e zimanê me. Kincîniyeke ji gotina helbesta, çîroka û stranan e nifş bi nifş ji devê hev girtine. Li koşk û dîwana û tekiyên perestmendiyê şevbuhêrkên xwe rengîn kirine bi stranên dila û şeran bi helbest û çîrokan. Heta rewşenbîr û zanyarên me dest bi lêkolîn û nivîsîna dîrokê kirine. Piştî lêkolînan xuya dibe bê bi çendan gotin çîrok û helbest, tirk, ereb, ecem û hem miletên derdora me ji xwe re birine û kirine ên xwe. Hêviya me ji xwendevan û nivîskarê zimanê kurdî heye ku em kurdên diyasporan karibin xwedî li ziman û toreya xwe derkevin, zimanê xwe, kevnetora xwe ji windakirinê biparêzin. Zimanê miletekî hebûna wî ye, çeng û baske ji mirovan dikare pê bifire, li welatan bigere. Xurtbûna miletan di zimanê wî de ye, di kultura wî de ye. Mamosta Xurşîd êvar baş. Êvar baş. Êvar baş ter û temeşevanên hêjar hevala me Rojîn wê ana bi xêr derbas be. Belê. Meselak teknîkî cem wê heye li ser iPada wê em hêvîdar in ku zû zû çareser bike. Ez ketime şûna wê hema ji bo du deqa sê deqa bo program jî berdewam bike û bimeşe. Eger tu hez bike çîroka îro tê çi biqedimî çê pêşkêş bike mesela folklorî çi çîrokek folklorî tê pêşkêş bike ta go rojîn derbas be. Ez derfetê dim te û ez xwe dim alî. Ez çîro dixwazim çîrokê bêjim yanî. Dixwazî çîrokê bêj û pişt strana xwe jî bêj heta go rojîn derbas be. Min dixwest ew bê dûr ez bêjim. Bê çi? Baş e. Ji mer bêj heta go derbas bibe. Ew ji xwe çareser dike mesela xwe. Ne baş e. Ez îro ez ê çîroka. Fêsel Paşa û a Herwanê Ereb û Nazikê Nazir Cemalê ji we re pêşkêş bikim. Belê. Dibê Fêsel Paşa xortek ketî kemala zewacê de eşîra wê rojekê got Fêsel Paşa goha got bira ti birê te û ti pismamê te û ti merovê te tune ne. Bavê te paşetî li bajarê Wadî Yemenê kiriye. Va hevala me Rojîn hat ez biborî ez ê xwe bigidim alî. Rojîn fermo eger zêd bar dengê te baş bijî û tu dengê me Xurşîd can dibîza. Ka bere biştexil êvar baş. Êvar baş tamam tamam. Dengê we baş tê me ez nizanim îro pirsgirêk heye nizanim sûret xera dibe kes na nivîsandibû deng têne ana ê me dengê min tê. E dengê te xweş e. Ana baş. Baş, baş. Berdewam, berdewam bikiş bo min çîroka xwe. Ez nizanim pêşkêş kir, ez nizanim çi çêbû, ez ne li vir bûm niha. Etibar çi çênebû. Na na me me dest pê kir, pê negirt hat xelas ji nû re berdewam bikiş bo em jî em jî berdewam. Kerem. Belê, bi xêr hatî xalo destpêkê û bibûrin ji bo vê pirsgirêka ku îro çêbûye. Xêrdar bi dayika min ser çavan. Sal mamosta Rojî. Belê îro temaşevan jî wek dibêje meraq dikin li hêviya me ne ew jî dixwazin zanibin bê çîroka me îro çi ye. Ez bêjim hemî jî li hêviya me ne demek dirêj em me çî me dastanê xwe nî kurdî çîrok me pêşkêşî wan nekirine. Ez dibêjim îro çîroka îro wê gelekî balkêş be û wê gelekî jî li hêviya dawiya çîrokê bin ji ber li gorî ku te ji min re pêşkêş kir û te çîrokî û devokî jî got. Gelekî çîrokek xweş e. Bi rastî her dastanek, her çîrokek yek ji yekê xweştir e û him bi him em bêtir bi kultura xwe ve, bi çanda xwe ve ev tên girêdan. Belê xalo Xorşîd, îro tê çi ji me re pêşkêş bike? Belê û tu jî bi xêrê hatî û spasiya te dikim mamosta Rojî. Îro min ji we re hazir kiriye çîroka Fêsel Paşa Herwanê Ereb a Nazikê Nazir Cem. Nizanim deng li ba te hîn bibûrin Xalo Xorşîd jî hinekî rewşa wînî tenduristî ne gelekî baş bû. Ez dibêjim dengî wîna belkî hîn piçkî wilo ne wek berê zelal e. Tiştekî wilo heyî ne? Wallah nizanim ez têr dernaxim yani. Nara hezî hûn dilahizî nizanim. Hîn ez sera nexweşiyê min re nizanim. Ê min baş deng nehat min xwezî got dîsa ji me re bêje çîroka me îro li ser çi ye? Çîroka me çîroka Herwanê Ereb û Fêsel Paşa û Nazikê Nazik Cemal. Belê. Ti dixwazi wek gotimî em pêşkêş dikin rengê got ji me re pêşkêş dikin bi rastî rengekî gelekî xweş e. Tevî got çendî sala got ev dastanaya li ber guhê me diketin me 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 guhdarî dikir jî lê em nedigihiştin naveroka wê na me nizanîbû rastiya wê çî ji nerastiya wê na. Rengê got tu dibêji tu bi devokî şirove dikî ji me re û dûra tu bi stranî dibêji bi rastî gelekî xweş e. Îca fermo bik bê tu çawa rehet e tu dest bi çîrokê bike. Spas spas xalo. Bi xêratina te û hemû temaşevana we. Em ê dest bi çîroka xwe bikin em piçkê exirîn jî temaşevan bikin hêviya me. Tiştek nabe tu azad i xalo. Belê. Dibê Vêsel Paşa Xorta ketî kemala zewacê eşîra Yorokê jêr go Fêsel Paşa goha go bira ti birê te û ti pismamê te û ti merovê te tune ne û bavê te paşetî li bajarê Wadî Yemenê kiriye. Lazim e tu ji xwe re bizewicê ji bo Xwedê Teala ziryetekê bide. Wilo bê zewac nabe. Belê. Dixwe fikirî ku hûn jî çavê xwe bigerînin û ez ê jî çavê xwe bigerînim. Qîzik bava gi mere ber fedî neke dikaribe kevantiya min bike. Mêvanê min gelek tên û îşê min wesîtiya min hûn zanin. Ez zilamekî paşa me û emsalê min tên mêvanê min tên. Qîzik bava hebikî layiqî min be mirov ber fedî nekibe ji min re. Belê. Dibe eşîra wî çavê xwe gerand, heger wî ji xwe re qîzik bava dî, heger eşîra wî jêr dî, dibe navê wê Nazikê Nazik Cemalê. Belê. Bi hukmê bi hukmê Xwedê hisn û cemala wê xerîb bû. Û Fêsel Paşa jî zilamekî paşayî û hisn û cemala wî jî temam e. Dibê şeş mehê wan qediyan. Destê wan ji hevdû nebû, ji ba hevdû rabin derket. Dibê rokê li ser qesr û qewarex dirû tê dolamê wî jî li cem wî nî got welleh hesretek li vê dinyê tenê bi min maye. Xwezî ew hesreta min jî bihataya û bes bû. Xulamî Cêrgo Fêsel Paşa nîvê bajarê Wadî Yemenê milkê te yî û îro temamê bajarê Wadî Yemenê di bin emrê Xwedê û bin destê te de yî. Ka wexta hesreta te hebe a kê tune yî? Ka mereqa te çi yî? Go mereqa min ev e, heşa miînek min heye fe'lê hespekî baş ê fe'la qenc min peyda kiriba min miîna xwe jê bikişanda. Go baş û hesreta mezin min re ev e. Divê zemanê berê dijî seyare meyare tirimbêl tune bûn hesp qîmetlî bûn. Bi hukmê Xwedê ji xwe re wilo dibêjê dibê awira wî li binya bajarê Wadiyê Menê ket lê nerî siwarek ji dûr bi tê ji dûranî bi li hespê wî nerî dibê bi ser di can da. Ban xulamê xwe kir got xwe ber pêşa vî siwarî. Wexta hespî wî nêr bê tê bê Fêsel Paşa gotî gerek ev siwarê hanê îro bê mêvantiya min. Tu wî bernedê gerek tu wî bînî. Xulamê wî wexta xwe bera pêşiyê da li hespê wî nerî di hespê wî simê hespî dibê wek tasa bû. Lê nerî dibê yanî tişkî pir xerîb bû. Go siwaro go ha go Fêsel Paşa li ser qesr û qonaxê xwe te dîtiyî go ev siwarê hanê xerîb xuya dikê gerek bê mêvantiya me. Tu wî bernedê bera derkê ner. Ê go ehlen û sehlen go ez jî digerim gê camêrkî wek hazira min bihewîn îşe. Elhasilî anî û hat wexta Fêsel Paşa li hespê çavê hespê çav li hespê ket dibê aqil û sewdan serî nema. Lê nerî got hespî tişkî pir ecayîb e. Tu kî got ez herwanê ereb. Ban kir xulamê xwe kir got law ez ê herwanê ereb hilkişînim qesra siya û ez ê îzet û ekramê jêr bikim ez wî bernadim. Hûn jî li alê tewlxanê ji cihê kutayî êmê wî bidinê wexta êmê xwe xwar hûn ê bibin alî tewlxanê ser miînê heta sibê em ê bispêrin alî xwedê. Belê. Dibê xulamê wî hespê wî êm kir ev jî li qatê sisya girgirê bajarê Wadiyê me ji xwe diştexilin dibê hespê wî êm kir û êm kir û ava xwar û anî alî tewlxanê ba miînê şihînî ji hespê wî hat. Herwanê ereb bê mitrokê ji erdê bilind bû. Got umûda min Rebbê alemê û hespê min e. Hewalek li hespê min qewimî. Hespê min şihiya. Fêsel Pasa destê xwe danî ser çogayê got law ez Fêsel Paşa me. Heta sibê deh xulam di nav hespê min de nobetçî ne û xizmeta hespê min dikin. Got çi bi hespê te hat sibê got ruhê min dewsa şûna hespê te de ye. Ti fedî nake qala hespê xwe dike. Deymek hespê te bi hema berdayê. Ew xist ber fediyê kir û nekir nehişt ku gora bi here. Welhasilî saetek di do tê çû nerî dîsa şîxînî ji hespê wî hat. Dîsa rabû gê Fêsel Paşa got ev hespê mê ne bele sebeb şîxe. Muheqiq ya filitîn ya hespin hatin cem. Dîsa destê xwe danî ser çoga wî kir û nekir nehişt gira bi gola wexta tişt bi hespê hat mal û milkê mê hemû ji te re. Kir nekir nehişt her car. Heya taliya şevê divê sê carî hest pê şeviya. Kir û nekir carî nehişt gerabê welhasilî cemaeta wan jî bela bû. Heya nîvê şevê bela bû dibê herwanê ereb pal da ji kula hespê xwe re ne şiyar ne dixew de yî. Dibê şiveqê lê xist lê nexist rabû ser xwe û xwe bera tewlxanê da. Lê nerî got heylo hespê wî Tew vekirî li ser mihînî û zikê piştayî û zeliqî û çawa hêsî diherike erdê û çawa heşa yek çipkê xwînê davêje. Dibê herwanê herwanê ereb zilamekî baqil û xwe da serdarê rima xwe got welleh viya ne ji bo Xwedê min hewandî. Ev fikra wî seba xatirê hespê min bû û dibê zemanê berê dijî hespê feala qey bi kêrî herbê nedatin gelek. Pê zor ket ku feqet welatê xerîbê yî ku qeda bike welatê xerîbî û xerbetê keve. Li hespê xwe siwar bû gî derkev here. Fêsel Paşa kuluk û pencera li lê nerî mêvanî û siwar bû dike here. Got Xwedê ev nebû. Min bêbextîk pir mezin pê dikir û bê xatir ji hundirê min here. Vaya nebû. Ez ê xwe berdim pêşiyê, hîn nemeşayê ez ê dilxweşîkê bidimê. Xwe berda pêşiya wî yanî got mêvanê ezîz tê tê here û kes bê xatir ji oda me neçûyî û bê taşê derneketî û dibê herwanê ereb hema dibê rikê bî ser wî kir û rim xist avêt sînga wî û pişta wî xist dîwarê qesrê. Got law ev hewandina îşev te min hewandî ne ji bo Xwedê bû, seba bêbextê û te hespê min berdayî ser miînê. Got law halê hespê min e, rojekê li min bi qewm û dijmin û neyarên pir in, ez nema karim xwe xelas kim. Incex ez te bikujim heyanî dilê min rehet bibe. Belê. Yani wilo wek wê hespê wek wê hespê wilo pêde nedibû tenê wilo li cem herwanê ereb hebû yan wilo. Li hespkê baş deriya bi destî nete ka wilo bi sifrê jêr de. Doğru. Belê. Fermo bi xalo. Ha ha hê Ere nabe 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 Hude nabe lolo Û bilê çaxa şirix lê dixînî li mala Xwedê şoq û şemalê xwe berdayî çar teref û kenarê dinyeyê. Herwanê ereb ji hundirê oda Fêsel Paşa ra bû xwe berdayî qewilxanê li halê ez pê qimer derî Xwedê zanî zikê jeliqî bi piştceyî divê hêseyî derkên bi erdê yê. Erê ez pê qimer davê çipkê xwînê lo lo. û belê herwanê ereb zilamekî baqil saetê xwe zebt da û serdarê mîrata irmê dê bela sedqedan û qila bike li welatê xerîb û gurbetê yê. û Xwedê zani pê ser paşa min ewanî ne ji bo Xwedê ji bo xatirê ez pê qime ji bo xatirê darê bêbextê yê. Lê bilê dibe ez pê xwe şidandî wê berê xwe bi doxirê pişta xwe bi difelekê pê ser paşa di kulek û pencera xeyal û bala xwe daye herwanê ereb dikirê xatir rabijin dirê û dê. Û bilê vê serpaşa xwe berdaye dirê hewşeyê bandikî mêvanê xerîb dilê min divêyî secarî dil divêyî bera înan ya te pişrevê alemê yekê bi tenê emrê vê serpaşa gihayî wê rojê yê. Ere ti carî mêvanên bê xatira nebûn ji jin dirê o dey lo lo. û bilê herwanê ereba dikir Fêsel Paşa lawayê bi min nayê te mala min xera ku kuro te nava min şewta te agir berdayê. Erê îro dikim nakim kul û kedera ez pêximer ji dilê min dernayê lo lo. û belê law Fêsel Paşa dilê min divê îse carî dil divê îşter sûn û xwe bi hesî navê Xwedê te îşe min hewanî ne ji bo xatirê Xwedê belê ji bo xatirê ez pêximir ji bo xatirê darê bêbextê yê ye. Law te ez pêximir berdayî ser min înês xeyal û bala xwe dine ez pêximir zikê jeliqî bi piştê yê. Bele ezê ez pêximir derik erdê ez pêximir davê çipkê xwînê lo lo. Paşa navlo. Law Fêsel Paşa dilê min divê ser carî dil divê dost û dijminê bi pirin û kara vêdî nê im gelek layê xelkê kuştin bi qeweta Rebê alemê bi qeweta hespê qimer bixistin li bin erdê yê û belê Xwedê zanî roj bîra min ar tijar û tijar kul û keder hespê qimer ji bî nakim li heyata darê vê dinyeyê û destê xwe davê mîrata rimê davê sînga Fêsel Paşa pişta wî xistî dîwarê qesrê divê lawazê bavêjin te serê te şûrê xetlê yê. Ere Xwedê zanistî carî ji bîr nakim kul û kedera hespê qime li dinyeyê lo lo. Erê navê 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 de nav lolo. Bilê Fêsel Paşa bandike herwanê Ereb lawo dilê min zî peyse carî dil dibê ez ketim bextê rebê alemê bextê mêrê çêyê û bilê ayê min tu nejbê meselanê qey xulam û xizmetkara ez pê qime berdan aliyê tewirxanê kurosen mivînê. Û bila soz û qirarê Fêsel Paşa hebe li ber vê alemê yekê bi tenê ez ê deh roja ez pê qime bi destê xwe xwedî bikim law bi mewjê hebabê bi qinê bi îba bi cehê kutayê û wezê rojê sê carî av bidim jî kaniya bajarê başî we dilê wê wadî yê min ê ez lê qimir bînim ser derba berê law malêm pirtê malêm nehêl bi xelkê yê. Ere tê bajarê wadiyê min ê bê xwedî nehêlin erda xwe dê lo lo. Û bilê herwanê ereban dikivê silpa sela û dilê min divê yê sezara dil divê yê xwedê zanit ti carê wez bîra tarimê sîga te deraxînim ez ê sirê tîro bavê mir şûrê qetê yê. Belê bajarê Wadiye min ê bê bi sermiyan bê li erda Xwedê ez ê îro te xelasim ji ezabê dinyayê lo lo. Belê Fêsel Paşa dibê law herwanê ereb dilê min dibê îse carî dil dibê î kuro ez ketim bextê rebê alemê û bextê mêrê çê bela soz û qirarê Fêsel Paşa hebin ba rebê alemê ez ê ez pêqimer bînim ser derba berê yê Erê law ez ê mîna xwe bidim te teva caniya zikê wê yê Ere kuro tê min xelas dikiş ezabê dinyê lo lo. Ere navê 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 paşa di nav lo lo. Ay. Belê Fêsel Paşa dikê nake herwanê Eremî ra termê dernaxî nişînga Fêsel Paşa paşê bajarê Wadiyê min ê Fêsel Paşa malna destê herwanê Ereb gelek ketî darê melûtêyê û belê cêriya nazikê nazik cemalê berê xwe dayê aliyê odeyê divê nazikê nazik cemalê dilê min divê hayê teştine bayê felekê ji dem û dewranê dinyeyê û belê dikulek û pencera xeyal û bala xwe bide halê Fêsel Paşa nava destê herwanê erebîna hûtê binê berê ketî çi darê melûteyê darê zelûteyê Û belê çaxa nazikê na cemalê di kulek û pencera di xeyal û bala xwedayê halê Fêsel Paşa nava desê herwanê ereb bê xwedê zan hêsê mîna tavê baranê derikin erdê yê. Û belê nazikê naz cemalê xwe berdaye dirê ewşeyê dirê xwe davê saqê cizma herwanê eremîna pîçewladê zinêyî dibê law herwanê ereb ketin bextê mêrê rebê alemê ketin bextê mêrê çêyê. Û law bira soz û qirarê min Xwedê li canê min keti bi ez fêqive rû bînim ser derba berê yê. Ez ê miînî di teva caniya zikê wê yê. Erê law herwano tê nazikê naz cemalê bûka şeşbeyê rûreş û fedîkar bi negerînê mala bavê lo lo. Û law herwanê ereb reca pîreka li cem zilama gelekî giran tê Fêsel Paşa îro bi di xatirê mihurmeyê. Û belê wexta herwanê ereb xeyal û bala xwe dayê bal û bejnê nazikê naz cemalê xwedê zane bejna vê xatûnê ziravîna şiva xosêyê. Û meha barê cemeda sira bayê ereb şemalî lê dixînî silav û kilama dikişînê li avê gerdin zirav girda diran û hemîna hebê birincêyê. Qirika xelawî mîna şûşê Iraqê yê çavê reşî mîna hibra kaxetê yê. Belê wexta çavê herwanê here li balûbejna nazikê nazinevalê dikevî mîrata rimê derdixînî sînga Fêsel Paşa paşarê bajarê wa Dîyemenê berê xwe dayê Owrê. Û belê wê çaxê Fêsel Paşa û nazikê naz Cemalê ta nihêla herwanê here pêleka rast û çepê divêra mêvanê me îro bê xatirane bijin dirê odê navê herwanê here mîna pîç ewladê zinê yê. Û destê xwe da wê çepê nazikê na zemalê da wê serpişta hesrê qimer dola hesrê behrê yê. Ere herwanê erib rewandî bir mala Fêsil Paşa paşê bajarê wadî Yemenê lo lo. Û belê Fêsel Paşa lê dixîne defa warê bi hewadê 1600 warê cengê îsê şev û sê roja ketine war û dadê li pê herwanê ereb digirin çar teref û kenarê dinyeyê. Û belê herwanê ereb xwe giyan di avekê di navê hespî dola hespê behrê xwe xilasî xwe avê tîn dirê behrê kuro xwe xilasî darê dinyeyê. Û Fêsel Paşa dibê gelî xulam û xizmetkara dilê min divê herwanê ereb kuro dola hespê behrê vegerin berê xwe bidin bajarê wadî Yemenê. Erê ya Fêsel Paşa ma rebê alemê yekê bi tenê zikê miînê lo lo. Ere navê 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 û gelî bira tu car û tu car li vê dinyê rabû ku li darê namûsê navê lo lo. Ay Derfeta tê xerim. Tu her hebî. Gelek spas, gelekî xweş got, gel temaşevan giş kêfxweş in. Bi çîrokê gelek nivîsê xweş ji ter dişînin, silav û rêz ji tev dar hene. Em dixwazin hinekî tu bêhna xwe berde, tu avê vexwe, tu hinekî xwe rehet bike ta ku em jî silavekê li bînerar bikin. Gelek xelk dinivîsînin, bi rastî belkî em nikaribin navê gişa bêjin lê silav û rêzê me ji tev dar hene, hem xwişk û birayê me ne. Xwezî gote hinekî wilo bêhtir şirove kiribaya bi devokî. Yanî ew ew dema ku Feysel Başa ew karaya bi herwanê ereb kir ewî jî heyf hilanî jina wî revand, Nazik Cemalê revand. Belê. Belê. Heyfa heyfa hestê xwe jê yani. Belê. Derfet a te yê dikare cewab a temaşvana piştî bide. Em karin silavekê bikin ji mamoste Yisra gelek silava dişîne rêz û silavê me jêr hene. Bavê Ranya dibêje dest xweş, destê we jî xweş. Bêkes İbrahîm silavekê dişîne. Bavê Mehmûd gelek nîvis nîvisandî nizanim belkî li cem min piçekî dûr e. Silav û rêzê me ji tev dar hene. Xelkên ku berî niha jî nivîsandin gelek nav cem me xuya nakin. Xwezî gol kontrolê hinekî wilo alîkarî kiribana me dîtiba ya xweşik. Me silav li ji bo kesek ji me nexeyîde. Em naxwazin dilê kesî bihêlin. Mebesta me jî ku em dilê we xweş bikin. Silav û rêz ji we tev dar hene. Hûn tev dijî xwişk û birayê me ne. Belê xalo. Spas bo te. Yusra Elî Xelef ew jî silava dike mamoste Sidîq Şernexî silava dike dibêje her bijî ji we re her bijî ji te re jî birayê Celal Elî dinivîsîne birayê me Xorşîd Welî dinivîsîne êvara we baş destê we xweş bin destê te jî xweş be êvara we tev da xweş û geş be. Rojavayê Kurdistanê silava ji me re dişîne silavê me jî ji we re hene bi rastî gelek Dinivîsin xwişka me Nîroz Xiço gelek silavê germ ji te re hene. Yusra El Xelef silav jê re hene. Bavê Ranya û gelek xwişk û birayê me dinivîsin silav û rêzê me ji we tev dar hene. Em hêvîdar in ku hûn kêfxweş bin bi vê çîroka ku vê êvarê em ji we re pêşkêş dikin bi alîkariya dengbêjê me yî bi nav û deng Xorşîd Bavê Dilvîn. Belê xalo îca derfet a te yî tu karî îca berdewam bike. Spas, spas xanım. Ez serê te neêşînim. Fêsel Paşa ban êl û erbanê xwe kir. Golaw hespê mêrik behrî ye. Em sê sala li pê wî kevin jî wexta xwe bigîn behrê wê xwe bavê hundirê behrê wê xwe xelas ka em ê çawa xwe xelas bikin. Deveger malê xwe umûda min Rebbê alemê umûda min Rebbê alemê û zikê miînê. Hek canîk anî û li hespê wî hat ez ê li pê namûsa xwe bigerim çar teref û kenarê dinyê. Bi Xwedê ez îro li kûy de bigêmê Em hezar siwar herinê em pê nikarin. Hespê mêrik xurt e û çare û mûkû pêr nabe. Vegeriyan malê xwe. Hêviya wî nema. Hêviya wî ma ne efwan bibûre hespa miîna wî hesp wî got. Aha. Miîna Feysel Paşa. Astê hêviya wî nema. Wêlbendê Ana ana îca li bende miînê ne miînê şes wî got xwar li bende miînê gicanî jêr çêbû gil hespê herwanê ereb hat wê pê namûsa xwe bike. Belê. Gorê. Got ez îro li kî de bigihêmê hezar siwar em herin em pê nikarin hespê mêrik xurt û çare û ku pêr nabe. Vegeriyan mala xwe Însanê berê jî sebirlî bûn. Sebra xwe kişand. Sala wî qediya Xwedê Teala canîk dayê da miîna wî lê nerî ku eyn hespê herwanê ereb e. Berê mêrik zengîn e û caniya xwe xwedî kir sê sala xwedî kir û dibê hespek jê derket li dinyê nav da. Dibê hespê xwe jî eliman siwarbûnê baş û telîm kir eliman û rokê li defa hewarê xist êl û erbanê xwe vehewandin Dibê îro erbanî wî got Fêsel Paşa di berê me bi kî de dê û em dibin tu berê me behrê veke em dibin emrê Xwedê û emrê paşayê xwe sekinî. Law got tew gotinek me ez ê ji we re bêjim. Got xêr e çi derdê te yê? Got ma law derdê min ne îro got îroyî got îro sê sal e. Divê êşa levala tîra li kendala. Di fikra we de min kul û kedera namûsa xwe û pîreka xwe ji bîr kiriye. Law ev sê salê min ez li bende caniya xwe me. Îro gihayê siwarbûnê û gihayê heddê xwe. Ka îca ez ê çi manê bidimê? Tiştê ku heyê ez zilamekî zengîn im, ez ê wesîtê xwe li we bikim, ez ê pê namûs û pê namûsa xwe bigerim heta heft sala. Wedî heft salê min qediyan û qulipî sala heşta, mehek, du, sê, sala heşta çû, hûn zanin ki ez ne sax im. Hûn ê malê min bidin di riya Xwedê û pêxembera di fîsebîlillah bera tişkîn bela heq nerê û ji bo xatirê Xwedê ev wesîta min we yê û ji xwe re maqûlkî din û paşakî din rakin û umûda xwe ji min qut. Dibê dibê êro erbanî ku qet nabe. Em ê siwarê neqawî ê ku herbê giran kirine qederê hezar 1500 salî bihewînin û em ê tev diherin ku li kwî de me salix û siluxê pîreka tehlanî ya wê serê me temama di oxira namûsa te dihere û ya em ê xelas bin. Law ku heyî em deh sala ez deh sala bigerim û salix û siluxê ji herwanê erime nebînim. Em hezar siwar, 1500 siwar wê kî me bihewînî û wê kî me îdare bike. Ma herwanê ereb tu hezar siwar wernanî û hat pîreka min revan bi tena xwe hatim. Got wa'dê Xwedê bê. Ez ê bi tenê xwe herim, ez ê bi tenê herim, ya wê serê min jî here û ya ez ê pîreka xwe vegerim. Ez ê heyfa namûsa xwe hilî. Welhasilî dibê kir û nekir êr û erbanî jê negeriya, dibê hikşa ser hespê xwe û şûrê xwe tazî kir, got hûn vedigerin malê xwe vegerin, hûn venagerin bi navê Xwedê ez ê xwe bavim ser şûrê xwe, ez ê xwe bikim tela ez ê xwe bikujim. Elhasilî êl û erbanî kir nekir tu çar û mûkûm tê nedîtin, vegeriyan. Ew jî ket ser riya xwe û berê xwe da oxirê û paşê xwe da felekê. Deka wê salix û siluxê herwanê ereb li kwî de hilî. Belê. Ha, Fermo. ha, hê. Ere navê, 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 navê. Hude nav lolo Li bilê Fêsel Paşa siwar û berê xwe dayê welatê xerîb û gurbetê xwe dizane diger çar teref û koçê dinyê bê namûs û xîreta dinyê. Lê belê dibe hefsalê qebiyanî bigir li çar teref û koçê dinyê salix û silûwek lan ji heranê ereb ji bidê binê berê bê qulupî sala 80 xwe avêtî bajarê Mûsilê. Û belê xeyala xwe daye ez pê wî dikul xeyala xwe daye simê xweşkenan dî ji simê xwe davê ji çipkê xwînê xwe dê zan û berê xwe daye ba cem baş navbendê Mûsilê. Lê belê berê xwe daye cem baş navendê Mûsilê çaxa baş navendê Mûsilê lez ba Fêsel Paşa diner bê kesere kilandî bê hege ez layê bavê xwe ev spaya hanê dola ez pê qimir dola ez pê herwanê dola ez pê behrê yê. Dibê wexta baş navbendê Mûsilê li hespê Fêsel Paşa nerî çi qeys nal anîn lê nehat. Dibê ber xwe de hêdî go gu hê hê gu ez layê bavê xwe me ev hespaya dola hespê herwanê ereb dola hespê behrê ye. Bi wî çaxî nal ji kîlê anî û bizmar ji heqê anî hespê wî nal kir Fêsel Paşa dengî wî kir kir guhar û xist guhê xwe. Go Xwedê salix û siloxê di dinyê hebe cem jî bîtarî. Yana salix û siloxê herwanê ereb ji mirtinê. Hespê wî nal kir go birayê delal go hê go ez di vî bajarê kesî nas nakim. Tê min nehewî îse mêvantiya xwe. Başnalbendê Mûsilê divê zilamekî qenc bû û zilamê qenc ê qenc Xwedê zilamê qenc pir in dinyê. Goy ehlen wesehlen ser serê û ser çavê min. Divê heger mişterî dora wî hebû go gelî bira şixul heram û piştî mêvanê min çêbû divê ez herim mêvanê xwe. Berê xwe da malê gelek izzet û ikram ji Fêsel Paşa girt nizanî ki Fêsel Paşa ye. Dibê êvarî şîvanî danî ber xwe Fêsel Paşa şîvanî nexwar. Başnalbendê Mûsilê go mêvanê ezîz ka derdê te çi ye? Çir tu şîva min naxwe? Go welleh ez hatim mala te ne ji bo mêvantiyê û şîvê ye. Derdekî me heye. Ti derdê me ti der ti ti birînek me heye. Ti birîna min derman neke ez mala te naxwim şîvê. Lê tu birîna min derman bike ez ê şîva te. Ere navê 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 Mude navê lolo û baş nalbendê Mûsilê van dikî mêvanê ezîz lawo dilê min divê secarî dil dibe kul û mehcera te çîtin mala naxuşî va şevê yê û Fêsel Paşa van dikî nalbendê baş nalbendê Mûsilê dilê min divê hatim mala te ne ji bo xatirê mêvantiyê şevekê derdê min giran ez hatim cem te tê îro Xwedê zane Belê Xwedê zano ta di derdêm dermanekin çi carî mala te naxwim şîfa şeveyê kul û kederê dilêm giran Xwedê Teala zan kula min ribê alemê ney serê ebdê Xwedê yê û belê ba nalbendê Mûsilê dibê mêvanê ezkanî derdê te çî derdê xweş min bêje li vê derê yê û Fêsel Paşa divê ba nalbendê Mûsilê Xwedê zan tê ji mirivê jî salix û silûxê herwanê erebê li kû derê yê. û baş nalbendê Mûsilê divê mêvanê ezîz dilê min divê kedera te çî pirsan û suala te çî kuro til herwanê ereb dipir sihûtekî binê beriyê yê û Fêsel Paşa divê baş nalbendê Mûsilê înaniya te bijrebê alemê hefsalê min qedyan ez çar teref û kenarê erdê digerim pê herwanê ereb dipir binê beriyê yê. û belê Fêsel Paş belê baş nalbendê Mûsilê dibê mêvanê êrî dilê min divê secarî dil dibê kul û kedera dilê xweş min bibêjî kur û kuro çima tu du herwanê ereb digirî îro li erda Xwedê Ere Fêsel Paşa dibê baş nalbendê Mûsilê dilê min divê secarî dil dibê rojekê herwanê ereb hatî mala mêvantiya Xwedê Ere min û herwanê erme gurdanî darê mihbate darê kirîvatê Ere hefsalê min xede ez du herwanê ereb digerim li dinyeyê Ere mane ji bo xatirê mihbana dinê ji bo xatirê kirîvatê yey lo lo. Ere navê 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 paşa de nav lo lo Ay Wexta Feysel Paşa wilo got di navê başnavbendê Mûsilê zilamekî hekîm fam kir bêkî û layekê û seba xatirê çê digere û berê jî hewala wî bihîstiyê Kamil Bêfas başnavbendê Mûsilê îcazê rê çi. Ere baznalbendê Mûsilê divê navê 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 Mêvanê ezîz de nav lolo Gerek tu nebêjim ezûbanê min zilamekî nezan ez karim ji ser sû bixwim tu li pê herwanê ereb digirin tu ji bo xatirê kirîvantiya dinyê mihebata dinyê yê û heger ez layê bavê xwe min dipê ser paşa paşê bajarê û hediyê min ê ku ev gera te got tu digere heft salê te qediyane Ere seva nazikê naz cemalê namûs û xîreta dinyê lo lo. Û belê hayê miyê herwanê ereb xwe dêzanim mîna pîçewladê zînê îrojekê bajarê wadiyê min ê mala te bû mêwantiya Xwedêyê. Û heft salê xedandî revandî pîreka te nazikê nazik cemalê madem tu pêva mala bûy mêvantiya Xwedê zê şîrê dikê bêjim ji te re ji bona xatirê Xwedê. Belê Xwedê zaniqe we du mecala te tune bi herwanê ereb rûyê serê te jêkî bajarê wadî Yemenê ser pê sermiyan pêrên erda Xwedê yê. Erê serê sibê ji mala min ro ez xwe bi berê xwe di bajarê wadî Yemenê yî lo lo. Û belê Xwedê zani fen û hîlê herwanê ereb pir ticarî tu bi herwanê ereb nikari bikî herb û sêvarî cengê. Û Fêsel Paşa sûndix bêla başnadmendê Mûsilê ji te re sûndix û bi hersê navê Xwedê hetanî salix û sulixê herwanê ereb ji mirine bêjî ticarî ji mala te naxwim şîva şevê yê. Ereba navbendê Mûsilê dibe Fêsel Paşa kerim bikin xuşîva şevê yê. Ere herwanê ereb qonaxa sê roja dinya bajarê Bexdê yê. Mane Xwedê qesa spî li perê behrê lo lo. Ere navê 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 paşa de nav lo lo. Ay, ahi. Ma bi dû de. Heta lê mikur hat. Eh, Wexta wilo go rabû hevr şî xwarin û berê insanetî hebû gelek izzet û ikram ikram ji Fêsel Paşa re gir kir tedî zilamekî xuyayê dibê Belê. ji xwe raketin wexta şiveqê lê xist lê nexist baş navbendê Mûsilê zilamekî dîtar e. Kufleta xwe şiyar kir jêr got em mêvanê me seba namûsa xîreta dinê hatî mala min bûyî mêvan. Bi wadeya Xwedê bi ez ê jî pêr herim ya ez ê serê xwe oxira namûsa wî dibidim û ya em ê heyfa wî hilînin. Ez ê rabim derkevim cê bazarê ji xwe re hespekî bikirim gildiniyê tayê wî tune be. Hek mêvanê min şiyar bû ê gelek izzet û ikramê jêr bike û bela dernekev heta ez bêm. Dibê kîzê xwe tije zêr kir û berê xwe da bajarê Mûsilê û lê nerî nas kir bîtare berê hespa nas dike nerî hespek di firotinê de yî li wê topraxê tevî tayî tune ne. Ka kêm zêde hesp kirî. Anî malê li hundirê hewşê girê da û dûrî tije êm kir, serî vekir û hilkişiya jor ew mêvanê xwe Fêsel Paşa li dûr taştê xwar. Wexta ku derketin ji hundirê hewşê, Fêsel Paşa lê nerî hespek li hundirê hewşê girêdayî. Lê nerî got Xwedê got bi Xwedê ev mezûbanê min kirî seba bê yardema min yanî bê alî min. Hal bike hal bike min we'dek li ber Rebê xwe dayî ez nahêlim. Ti ebdê Xwedê bênamûsan biger. Bi hev rê ji bajarê Mûsilê derketin wexta xatir ji bajnalbendê Mûsilê xwest baş nalbendê Mûsilê got Fêsel Paşa gotin û peyvê dirêj neke. Xweş bû tu li mala neban mêvan. Bi weda Xwedê bê tu bi herbê ji dora wî bibê wê wê nik ji bin te bisindî fenekê wê wê te bikuje û wê û heyfa min te tê vê gera te û wê bajarê wadê min bê sermiyan mîne û ev gera te û ev çûn û hatina te ji bo xatirê namûs û xêreta dinyê ye. Kir nekir baş navbendê Mûsilê venegeriya cardî şûrê xwe tazî ku xwe avê ser xwe got ger veger veneger ji xwe bavê ser şûrê xwe ji xwe diqet ji xwe bikim telaş xwe bavê bavê. Axirê dev jê berda. Dikana bên baş navbendê Mûsilê jêr dibê çi. Belê xalo fermo. Ere navê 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 Hude navê lolo Baş nalbendê Mûsilê bandikî Fêsel Paşayê bi min ayê te mala min xera kir te nava min şewta serê wê sibê te agir berdayê. Ere înyaniya te bijre bê alimê yekê bi tenê ticarî kul û kedera Fêsel Paşa nazikênek ji cemalê ji dilê min dernayê lo lo. De baş navbendê Mûsilê divê Fêsel Paşa dilê min divê îse carî dil divê ez ketim bextê te û bextê Xwedêyî belkî Rebê alemê namûs û xûretê bi tevgera gir pê namûs û xîreta xwe digere fikra te tu vegere ser û herwanê ereb bi destê xwe şûrê qetlê bi destê xwe bikujim şûrê qetlê yê Lê belê Fêsel Paşa xatir dixwaz baş navbendê Mûsilê berê xwe dayî oxirê paşê xwe dayî felekê rojikê xwe birdayî bajarê Bexdê. Ay ay. Berê xwe da sûk û çarşiya hespê xwe ajo tewilxanê dibêj ê tewilxaçî got dizêrdanê Kirin destê wî gola û mexsedek min î giran heye û rêk min î dûr heye, xatirê Xwedê ke tê baş li hespê me bi bi Xwedê. Ê de gava dizêr têkevin destê şexsekî de te dî tu bike neke kes jî bêbext û ûjdan mehrûm ji bext û ûjdan mehrûm tune ye. Hetanî sibê divê li ber hespê wî raneket û hespê wî xwedî kir. Ev çû ûtêlê sibê hat got te hespê me bi dilê min êm bi dilê xwe êm kiriye. Got welleh bira Xwedê zanibe. La û goşte zêrekî din jî ka bê êmê vî welatî qewetlî çi heye tê bidê hespê min û mexsedek min ê giran heye. Zêrek din jî da da destê wî dibê çû ka bê çi tişkî li dinyayê hew jê baştir heye ji hespê re anî û heyanî karîbû hespê xwe êm kir. Zanê sê saet jêr mane. Ya mirin û ya istiqlal e. Dibê li hespê xwe siwar bû û berê xwe da Qesra Spî Tilkuyê û riya riya xwe girt û berê xwe da Qesra Herwanê Ereq û Qesra Spî. Belê. Dikaribe belê ferma. Derfeta te ye. Em got belkî tu bixwaze xwe rehet bike gelek temaşevan tên. Kerem. Birayê me Kamîran Xelef silavê dişîne, silavê me jî jêr hene. Birayê me Elî Mehmûd gelek nîvisî û silavên germ ji te re dişîne xalo. Mihemed Mihemed ew jî silava dişîne gelek spas serçava. Îsmaîl Ehmed Silava ji te re dişîne. Berî niha mamoste Sedîq Şernexê jî nivîsîbû û bala min kişand gotibû em di çand û folklorê û tiştên kevnare em Kurd em yek in yanî em giş jî jê hez dikin. Belê em ji kultura xwe hez dikin, ji folklora xwe, ji çanda xwe em yek in wek te got hêvîdar im di heme aliyad em bibin yek. Silav Ev rêzê me ji we tev derhe nizanim ana ev nîvîs li pêşiya me derdikevin belkî navin hene me nedît jî lêborînê ji we dixwazim hêvîdar im ku hûn kêfxweş bin xwişka me Felat Kurdî ew jî silava ji me re dişîne silavê me jî jêr hene. Bi rastî gelek xelk dinivîsînin. Ez nagihêm Ebdurehman Mihemed ew jî silavê silavê me jî jêr hene. Gelek spas ji bo we tev da Ebû Yûsif Cemo ew jî birakî me yê silavê me ji wir jî hene ji çi kesên ku temaşe dikin çi kesên ku li ser rûpelê xwe belav kirine em hêvîdar in ku piraniya xelkê temaşe bikin li va dastana li van çîroka hemê çand û hunera me ye. Belê xalo tu karî îca ana berdewam bike çîrokê çûn îca heyfê bi hev re. Belê. Ere navê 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 û gelî bira ticar û ticar li vê dinyayê kul û kedera namûs û xîretê civîr nabe Fêsel Paşa berê xwe dayê qesra spî qesra herwanê er li perê behrê. Û belê xeyala xwe daye kanîkeyê li kêleka qesrê her qesra herwanê ereb li perê rêyî berê xwe dayê ser vê kaniyê berê xwe tê zanin erîk ku hurmetek ji qesra spî çarşevkirî berê xwe dayê ser kaniyeyê. Û belê xwe tê zanin Fêsel Paşa bandik qîza dela dilê min divêyî secarê dil divêyî li nava min xisî germa temûz û tewaxê kê tasika min bizim ji vê kaniyeyê. Li gelî bira çil di navê nazikê nazî cemalê berê xwe dayî ser kanê tasika day desê Fêsel Paşa paşarê bajarê wedê Yemenê Fêsel Paşa bandik qîza dela dilê min divê. Erê tê çarçefê serûkê xwe nezê binerim li rengê te qîzê lê lê. Û bilê nazikê nazcemalê bandikî siwarê xerîb lawo dilê min dibeyî secarî dil dibeyî qeyhayê te tine ji bayê felekê ji dem û dewranê dinê û kuro qey tu nizane ev qesra anê qesra kê yê. Lawa we qesra herwanê ereb mîna hûtê binê berê ez dengî te haye la ba herwanê ereb bê serê te bavê ji ber şûrê qetlê cendek û cenazê te bavê be piyê kaniyê yê. Ere dîsa gunehêm zarokê te dê wê sêwiyê tam bîne ber dîwarê xelkê lo lo. Law namûsa herwanê ereb ji kesê me berdayî xwe dê zanê serçeva xwe serûkaniyê rûkê xwe li ser vê kaniyê. Û belê çawa nazikê nazemalê vê gotinê ji Fêsel Paşa re divê ji Fêsel Paşa nazik nazikê nazî cemalê dilê min divê. Devera koranî bi çavê te wavê te dê bey lê lê. Qey tu nas nake Fêsel Paşa paşê bajarê Wadî Yemenê xweskan bû şev û dem û dewranê dinyayê li bajarê Wadî Yemenê de ez ketibû kirdarê paşê tê yê. Erê te ji Fêsel Paşa di kirdarê xatûnê yî lê lê. Û belê rojekê herwanê erb li malan bûy mêvantiya xwe dê serê sivikê li qulpandî darê bêbexteyî te revandî te avêtî qesa spê li perê behrê. Û heft salê Fêsel Paşa diger xwe dê zanî çar teref û kenarê dinyê re li pê namûs û xêreta dinyeyê ax nazikê lê. Tê destê xwe bidin destê Fêsel Paşa zê temamê bi ser pişta xisê berê xwe bidin bajarê Wadî Yemenê. Û fena dem û dewranê ewilê tê ji min da ki darê xatûnê yozê ser bikin darê paşe dey lê lê. Ay, ay. Wexta nazikê naz Cemalê ji Fêsel Paşa re li Fêsel Paşa nerî zilamê wê û helalê wê yê derdekî giran e. Dibê wek bê û baranê hêsrê wê hatin xwarin. Belê. Ere nazikê naz Cemalê dibê Fêsel Paşayê bi min nayê te mala min xera kir kuro te nava min şewta vê sivê te agir berdayê. Ez ê dikim û nakim kul û kedera Fêsel Paşa Paşayê ji dilê min der nayê lo lo. Û Fêsel Paşa dilê min divê secarê dil divê nevê dikenek ji nayê aqilê te nagê dem û dewranê dinêyê. Û heft salê min qediyayê herwanê ere min revandî avêtî qesa spî li perê behrê belê sêlawê min çêbûn ji herwanê ere tîna pîş ewladê zinêyê. Ez ê bi çi rûyî berê xwe bidim bajarê wadiyê min ê serkintarê xatûnê yê. Ere Xwedê zan sed emrê min de bi serê min ra nabe ji erdê lo lo. Û Fêsel Paşa godar gezê ji ser bêjin pê gotin û peyvê xwişka herwanê erebeyê ciyê dibêjin Zeyneb Xatûnê gelekî ji min xweştir û paktir bi heqaniya Xwedê yê. Û ez ê berê xwe dim qeza spî li perê behrê Zeyneb Xatûnê ji ser bişîn li ser ganê yê. Ere tê Zeyneb Xatûnê birevîn wê bi darê bi darê kotê yê. Ere tê wê bavçe bajarê watiyê me nê wê ji ser bikin darê Xatûnê yê. Bera qirarê Xwedê li canê min ket wezê sê şev û sê roja veşêrim qeyd miftê qeyd û merbet tê lo lo. Belê sê roj sê şeva ez pê tê jî dola ez pê herwanê ereb hepsê behrê tê xwe bavê bajarê wa diyemenê. Û Fêsel Paşa înaniya te bi ji rebê alimê yekê bi tenê îroyê min nayne ez bi derbê bajarê Yemenê yê. Û tu xeyal û bala xwe bide Xwedê zan hêsê vê xatûnê mîna tavê barana diherikin erdê dibê nazikê naz cemalê berê xwe dayê qesa spî li berê behrê. Li vilê çaxa nazikê naz cemalê ketî derenca ewilî kûzê xweşkenanî avêtî erdê hêsê vê xatûnê mîna tavê baranê diherikin erdê lo lo. Û vilê herwanê erd divê nazikê naz cemalê dilê min divê kul û kedera te çî hêsê te mîna tavê barana diherikin erdê yê. Û belê nazikê naz zemalê divê law herwanê ere dilê min divê secarî dil divê law tu mîna pîş ewladê zinê tu rojekê mala Fêsel Paşa bûy mêwantiya Xwedê kuro telê qulpandî darê bê bertê yê û heft salê min qedayê te min revandî avêtî qesa spî li perê behrê ne ji bo xatirê jintiyê ji bo xatirê cêrîtiya Zeyneb Xatûnê heft salê min qediyan rokê Zeyneb Xatûnê berê xwe nedayê ser kaniyê. Ere herwanê ereban diki Zeynep Xatûnê raş pîzê avê berê xwe bi ser kanê. Ere Zeynep Xatûnê raş pîzê xwe çar şeva xwe avê ser serê xwe berê xwe dayê ser kanê xeyal û bala xwe dayê ere swarê sekinî ser devê vê kanê lo lo. Û Fêsel Paşa bandikî qîza dela dilê min divêyî secarê dil divêyî ro nava min xisî germa temûz û tevaxê tê bidim tasek ji ava kanê yê. Û belê Zeynep Xatûnê tasika da destê Fêsel Paşa paşê bajarê wadiyê min ê Fêsel Paşa bandikî qîza dela dilê min divêyî secara dil divêyî. Û belê tê çarşefê serokê xwelî nivez bavê erdê zêş wecê te min rûkara dinyay lê lê. Zeynep Xatûnê divê siwarê xerîb lawo dilê min divê secarê dil divê Xwedê zan kuruhayê te tu necbayê felekê ji dem û dewranê dinê qey tu nizan qesra spî qesra kî. Lawa qesra spî qesra birayên herwanê erebî na hûtê binê deriyeyê ku ez bi dengekî hayil a bang herwanê ereb wê serê te bavê ber şûrê qetlê cendik û cenazê te bavê ber piyê kaniyê. Erê law dîsa guneyêm zarokê te tê wê sêvîn ber dîwarê xelkê lo lo. Û law siwar û emiyê min giyayê vê rojê yê kesekî ji min negotî vê gotin û hanê yê kuro qefrê namûsa qîreta li hebrayê ku cihê min xwe vekim ji serê ser devê kanê yê. Û belê Fêsel Paşa divê qîza delat dirêjik û gotin û pevê îmatidan xwişka Herwanê Eremîna Hûtê binê berê bera sêwz qirarê xûjî hebil ber rebê alemê yekê bi tenê û ez ê ram ser devê kanê te birim bira Herwan pê mikevim ev dûr dakevim şerekî xûxakê dinyê lê lê. Û ez ê wê çaxê Mehraniya birayê te bi çavê xwe bibînim û kara dêdîniyê ê wê çaxê Zeynep Xatûnê band ki swarê delat lêm divê la godar bike zê ji ser vê ji vê gotin û peyvê. Û heger tu Fêsel Paşayê tu xelat ji min re li vê erdê yê soz û qira dayî di ber re vê alemê yekê bi tenê heger rojekê Fêsel Paşa bê vê erdê zê pê re bi darê revandê ji bo xatirê xatûnê namûsa dinyeyê. Ere la hekine ve ne Fêsel Paşayê zê dengekî hayla van herwanê erekin wê serê te bavê erdê ji ji ber tu vê xêst Fêsel Paşa bandikî ke nikar û xişka ereb birevînî ber devê kaniyê. Û kuro kezikar xwişka ereb erwanê ereb bidevîn bi darê kotikê bi darê zorî ew gotin ji te û bavê te zêde li heyata danê ka dinyeyê ka ji min bê bê tu kîlayekê. Û belê Fêsel Paşa bandikî Zeynep Xatûnê dilê min divêyî secarî dil divêyî Xwedê zan rokê herwanê erebî na pîç ewladê zinê rokê mala min mêvantiya Xwedê serê spên min qulipanî darê bêbextiyê yê û heft salên min qediyan li ezmana li herwanê ereb dinger min li ribê alemê îro kişandî bernigê min li îro xelase titine ji nav destê peş paşa paşarê wadiyê min î. Ez ê destê te bavêm ser pişta xespê ez ê te birim bi qesra spî li perê behrê lê lê. Heger herwanê ereb mêrekî çêyê xwe birdi ji qeseyê min ve hev dûr û şerekî dên bi helaliya Xwedê yê. Ere wê çaxê şerê min û herwanê ereb çavê xwe bîn rûkara dinyayê Zeynep Xatûnê lê lê. Were navê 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 Paşa de nav lolo. Belê. Wexta ku ez Fêsel Paşa me Zeynep Xatûnê destê xwe avê destê wî ku ev heft salên min ez li bende te me tu rojekê bê vê erdê ji bo xatirê ku ev dawe jî li ser wecê me safî bibe ez ê bi te re bêm revandinê. Belê. Ere navê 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 te nav lolo Û belê Zeynep Xatûnê bandikî Fêsel Paşa dilê min divê secarî dil divê ez ê îro bi Fêsel Paşa rê bi darê revantê berê xwe di bajarê wadiyê min ê kurotê bike darê paşê tê ez ê ji paşayê xwe bikim Xatûniyê lolo. Û belê Fêsel Paşa destê xwe davê çepê naz çepê Zeynep Xatûnê davê ser pişta hestê ku merdî qederê nî saetê meşan giyanê mêrgekê. Û Fêsel Paşa paya bi westê xwe berdayî çêrê xwe dê zanî bi Zeynep Xatûnê dikê û sêrana dinyeyê. Lê belê Zeynep Xatûnê dibê Fêsel Paşa dilê min divê ez zanim ku tu mêrekî destê xwe çi î belê xwe dê zan 20 carî qeweta te nake heba herwanê erebî na pîç ewladê zinê tirsa min wê şûrekê bavê ji serê te xwe dê zan li orta vê mêrgeyî wê serê te bavê erdê ye. Ere miradê min û te bimîn li erda xwe dey lo lo. Ez ketim bextê te bextê xwe dê tê swar be mê ji xwe berê xwe bidin oxirê paşê xwe bidin felekê belkî em bigihên mirad û meqsedê dinyeyê. Û Fêsel Paşa Sûnduxi dibê Zeynep Xatûnê bi hersî navê xwe dê heft salên qeden ez gerim çar teref û kenarê dinyeyê. Ere ji min û erwanê ereb wê xwîna yekî li orta vê mêgê birjê erdê lê lê. Ere navê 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 xatuna min de navê lê lê. Ca em ê vana li vir bihêlin, em ê herin va herwanê ereb û nazikê û naz cemalê vê çi dikin. Belê, xwezî wilo tu bi kurtayî wilo tu şirove bikî ji bo ku temaşevan jî bigihêjin wilo te gelekî wê carê xweş kir bi rastî em gelekî kêfxweş in bi çîrokê lê wilo ku şirovekirina êna bi devokî be wilo hinekî wilo kurtayî wê gelekî baş be. Law ez berê pêr helikî me û ez bi kurtayî û çîrokî jî bêjim tew ez îşev ranazim. Em dixwazin ku temaşevan bigihên naveroka êna zanibin ku tu çi dibêji. Belê. Baş e, got çû li ser kaniyê ew dît û çi ji hevdûr gotin Fêsel Paşa û Nazik Cemalê. Min e evî xwawî revan. Zeynep Xatûnê revan qederê nîv saetê ji Qesra Spî çû mêrgek dîtin her dûrî mêrgê sekinî hespê xwe çêrand û bi Zeynep Xatûn kêf kêfa dinyê di. Li vê de li vê de îca ana em herin ba herwanê ereb û nazikê nazemalê ana îca behsê ser pirsa pirsa wê dikin bê ew ka çilo dikin. Belê. Fermo xalo. Ere navê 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 De nav lo lo Li bilê nazikê na cemalê bandikê herwanê ereb law dilê wî divê secarî dil divê ji te risûm û xuhayê te tune ji barê felekê ji dem û dewranê dinyeyê. Û Xwedê zanit siwarekî rixevandiyê xwişka te Zeynep Xatûnê ser devê kaniyê yê. Û belê herwanê ereb dibê nazikê naz cemalê dilê min divê tê ez pê qimir derxînî ji tewlixanê. Erê qêr siwarê anê ecelê ya tîr û kara dinyeyê. Ez ê serê vî siwarî bavê berşûrê qeteyê vegerîn û Zeynep Xatûnê namûsa dinyeyê lê lê. Û belê nazikê naz cemalê Xwedê dan û xwe berdayê tewilxanê îbandikê herwanê ereb lawo Xwedê zanhayê xwişka te bû jê meselanê yê. Ma ne veşartî miftê qeyd û merfetey lo lo. Sêre û sê şeva nazikê û herwanê ereb digirin miftê qeyd û merfetey roja çara nazikê naz cemalê pê Xwedê zane. Ere ez pê Fêsel Paşa dola ez pê herwanê ereb dola her pê behrê ana xwe xelas kiriyayî bajarê wa Dyemenê yê. Û roja dinê bandike erwanê ereb law Xwedê zan û va xwişka te veşartibû qeydê miftê qeyd û mervetê yê. Ere erwanê ereb siwar û pê nazikê na cemalê xemanê xwe heger ez layê bavê xwe mezê serê vî siwarî bavê berşûrê qedê rakim ji kara dinyê yê. Ez ê serê bavê berşûrê qedê yê vegerî namûs û na namûsa dinyê Zeynep Xatûnê yî lê lê. Û belê çaxê herwanê ereb siwar bû qederê nîv saetê xwe berdayê ji qesra spî li perê behrê xiyal û bala xwe dayê ki siwarek sekê li orta mêrgê Zeynep Xatûnê dikê ku seyrana dinyê yê. Û belê herwanê ereb zilamekî baqil saetê xwe da û serdarê rimê dibê hek ez nayê bavê xwe min siwarê hanê Fêsel Paşayê paşê bajarê way Dêmenê îro sêro Sê rojê qediyayê xwişka min revandî bende min û Xwedê zane ortavê mêrgê yê. Ere herwanê ereban digit vê siwaro lo lo. Law siwaro dilê min dibê secarî dil dibê demek tifaqa mina kifrol heyata dinyeyê sê rojê te qediyan te revandî xwişka min Zeynep Xatûnê law tu peya bûyî li orta vê mêrgê tu bi Zeynep Xatûnê dikê ku seyrana dinyeyê. Siwaro guhdar bike zê ji te re bêjim yek gotin û peyvê îlaw eger tu Fêsel Paşayî Zeynep Xatûnê xweşhela bi nefsa can û te rihê canê Fêsel Paşa paşa rê wajiyê Yemenê yê. Law tê Zeynep Xatûnê bi bajarê wa di Yemenê kuro wê ser bike darê Xatûnê î tê bêje. Erê mişerwanê Ereblandî heyf û namûs û xîreta tê yê îlo lo. Navê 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 herwano de nav lo lo. Û belê Fêsel Paşa bandike erwanê ereb law dilê min divê secarî tu divê guhdar bike ez ê ji ser bêjim yê gotin û peyvê yê. Law heft salê min qedaye ez digerim çar teref û kenarê dinyê ne ji bo xatirê revandina te xwişk revandina xwişka te Zeynep Xatunê ji bo xatirê îro namûs û xîreta dinyê nazikê naz cemalê yê. û law herwanê ereb piro gêl mala wî mêvandiya xwe dê tin qetandî kirotin min girîdarê bêbexteyê min ser kirî te gelek ikrama dinyê yê û serê sibê te min qurbandarê bêbexteyê jindirê hewşê te min girîdarê bêbextiyê heft salê te qediyan te rewandî nazikê naz cemalê kul û kedera namûs û girê têgiran ti jî ji bîr nakim heyata dinyê yê. Û law dirêj me ki gotin û peyvê yek ti mêrekî çê swar be mê berê xwe bidin orta mêrgê mê şerekî bev dûr deyn bi helaliya Xwedê yê. Û law herwanê ereb roja ku Rebê alemê heqiya xwe li erda Şamê danî bi erdê yê. Erê ti reku erê ti da û teleba min û ti bi hev dûr tine li hizûra Rebê alemê yê lo lo. Law herwanê ereb kusuna min û te ne seba xatirê malê dinyê seba xatirê namûs û xîreta dinyê yê. Û belê herwanê ereb dike nake xilasiya xwe nake ji sê pêse paşa paşê bajarê wedenî dê herd û xweşmêra xwe vedan hundirê mêrgê. Belê divê sibê hetanî ro ev dû birwanî li pirê meydanê ê divê şexsê gondîtin û xweşba xweş herba xweşmêra dîtî divê qey risimê zar mê zanîn dê ketî ro kara vê dinyê yê û xwe dê zanî ji ber nigê hemdaniya agir berdane kûş û pelaxê çolê yê û sibê heta nûr û hevdû birîwan li orta vê mêrgê yek hînikî navê terdê ye. Belê herwanê ereb zilamekî baqil xeyala xwe daye ez pê Fêsel Paşa Xwedê zan wê ez pê wî zêde bikim kuro li orta mêrgê yê. Belê herwanê ereban dike Fêsel Paşa dilê min dibêyî secarî dil dibêyî Xwedê zan ez zanim tu xeyala xwe dimê tu mêrikî kuro desê xwe çi ye. Û tu xeyala xwe bide serê wê sibê hetanî ro herwanê ereb meheb û hemdaniyê xwe heta çogê kuro vê orta vê mêrgê heqaniya me tune bi heqaniya xwe dê yê û heger tu bêrekî çêyê mê şûr û mertal û rimê xwe bavên erdê yê ere ez û Fêsel Paşa rajine du darê navê darê gulaşê îlo lo. Law kî pişta erdê ket deyne erdê li ortavê mêrgê yê mê serê ev dû bavên ber şûrê qedê roja rebê alemê erda şamê heqa xwe deyne erdê yê. Îca wê çaxê da û teleba min û tin heqaniya xwe deyî lo lo. Û bilê wê çaxê pê serpaşa zilamkî pisa bi xwe davê ser pişta hespê Zeynep Xatûnê qîrîna wî digê erşê Xwedê yê. Ere dibê Fêsel Paşa navê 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 Paşa de navê lo lo. Û Fêsel Paşa gelikî heyf û xebîneta min ciwanê hate têyê û qey nayê bala te roja herwanê ereb namûs û xîreta te darê xayîntê bêbextiyê revandî ji hewşa te ji bajarê rewan wadiyê Yemenê yê Firatê yekdarê bêbextiyê yê. Lê belê fikra herwanê ereb darê bêbextê tu bala xwe nadê kuro peya nabin şespê ew ê rikê wî ser te bikirê serê te bavê ber şûrê qetê yê. Mane îro heyfa min emrê te tê lo lo. Belê Fêsel Paşa xeyala xwe dayê herwanê erib peyana bişte pişta ez pê îftika dilê wî darê bêwextê Fêsel Paşa divê lawo nebû hewşa min î bajarê wa Dîyemenê yê. Erê tê li bikî darê bêbextê yê bele dibê Fêsel Paşa qewetê dixwaz revê alemê yekê bi tenê yê. Erê serê herwanê erib da ber şûrê xetê yê. Erê gelî bira Fêsel Paşa wê rojê hatî mêvanê nazikê nazik cemalê lo. Û belê serê sibê hersî layê herwanê ereb da serê wan da bê berşûrê qedlê î Zeyneb Xatûnê nazikê cemalê koranî berê xwe dayê oxirê pişa xwe dayê felekê yê. Û belê sê roj û sê şevan berê xwe dayê bajarê Mûsilê Baba Şerqedê Mûsilê bûyî mêvantiya Xwedê yê. Û belê dibê Fêsel Paşa berê xwe dayî bajarê Wadiyê Mane îgayî Mesûd û Meradê dinyeyê lo lo. Ere navê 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 ye. Û gelî vira ra bikum li darê namusên ticar navê lo lo. Hay. Serê hezûr û guhê deraj Mursa. Tu her hebî xalo tu her hebî gelek spas bi rastî îro çîroka gelekî balkêş got lêborînê em ji te dixwazin hinekî tu westî ya jî tu îro gelekî teebî. Spasiya te dikin temaşevan jî gelekî bi çîroka te kêfxweş in. Wekû ev çîrok belkî ê min bi xwe nebihîstîbû ez nizanim ku wa jî kesên ku van çîroka zanin gelek çîrokê veşartî hene bi rastî me pê nebihîstibûn. Em niha dibînin ku dengbêjê me Xorşîd Bavê Dilvîn yeka yeka ji me re pêşkêş dike bi rastî em kêfxweş dibin ku bêtir em çanda xwe kultura xwe em bêtir nas dikin em zanin ku di wê demê de çi çêbûye çi çîrok hene çi dastan hene gelek spas. Ji bo te dengbêjê hêja Xorşîd Bavê Dilvîn. Spas ji te re jî û ji serokê karmendê vê kanalê û ji temaşevana te spasiya we yekî lê kir. Belê. Belê. Yanî Fêsel Başa rahişt Zeynep Xatûnê, rahişt Nazik Cemalê û vegeriya malê. Piştî heft sala Her du her du birin her du jina xwe jî anî xwe wî jî re ra. Erê ew bi xwe hatina wî ji bo Nazik Cemalê bû. Îca xwe Herwanê Ereb jî bir wek ji bo heyfê. Ew kuşt, ew kuşt û serê hersizarî wî jê kirin û jina xwe jî anî û xwe wî jî xwe ranî re. Û ya mexsûd û meradê dinyê. Rastî ez te dikişînim, ez te dikişînim ştegaliyê ji bo tu wilo şirove bike xelkê nadanîne bi stranî dibêje. Ji em gelekî nagihiştin bê çi got em ne gelkî em fêm dikin yanî ji ber wilo min xwest wilo ticarê bi devokî bêje ji bo temaşevan bêtir bigihên naveroka wê çîrokê. Ez zanim te ji min re şirove kiriye ê min ez bi xwe zanim yanî ji ber wilo ez carna jê te dikişînim ştegaliyê ji bo ku tu bêje ew jî fêm bike xweşik bigihên çîrokê. Zane zane mamosta Rojîn zane çi halo stran dirêj û gava ez çîrokî bêjim yanî saetek û çû du saet e û fiilen jî ez pê re teavî ma. Bi rastî tu gelekî westiya îro em gelekî spas. Min ava ava mirwahe jî mirwahe danî ber xwe mirwahe hewê bi xwe ev welat germ welatekî zê hatim cemidî û bes vê de ev bajarayê germ xwedê ava mirwahe ber min e û ez ser weşanê. Gelek spas bi dengbêjê me nî hêja û bi nav û deng Xorşîd Bavê Dilvîn ji bo vê çîroka xweş ku te îro ji me re pêşkêş kir. Temaşevan jî kesên ku niha hazir bûne em spasiya we dikin ser temaşekirinê, ser weşanê, kesên ku weşan dibin. Gelekî spas ji bo we hinek jê vê dawiyê jî hatine. Bi rastî çîroka me nî bê me nedixwest ku em bêjin lê way li kontrolê xuya ye nîvîsandin ji war gotin çîroka bê em ê xêr Şemdîn û Hemdîn em ê ji wer bêjin. Wê xalo ji me re pêşkêş bike bi û bi çîrokî. Îca vê carê va me ji wer got bimînin li hêviya me çîroka bê em ê niha dîsa heger gotine westiya bê dikare bi kurtestranek. Ji me re vê weşanê bi dawî bike wê baş bû. Eger tu westiya bijî em ê xatir ji we û temaşevanan Na na ez ê ez ê wacib ez ê bi dawî bikim wek berê urnala dem û dewranê berê ebed wek xelekê çûne. Belê Xalo Xorşîd gelek spas ji bo vê keda ku tu dike ji bo ku tu vê çandê û vê hunerê û van dastana bigihîne piraniya millet ev xelkên ku gelekî bala wa dikişînin ev çîrok em hêvîdar in ku kesên ku berê lê guhdarî nedikirin jî ana guhdar bin çîrokê me dastanê me gelekî hêja ne ku em wa nas bikin ku em li wa guhdarî bikin ku em lê miqate bin dest bi dest bidin hevdû. Silav û rêzê me ji we tevdar hene heta xelekeke dî di kêf û xweşî de. Ana wê Xalo Xorşîd programê bi dawî bike. Belê Xalo Xorşîd fermo. Spas. Lê Sultan û hey agirê xwe dê bi bavê te ketê bi goyro siba me tê sibe xêrê derê min dî siltana malxerabî ro tê şifêrê mala bû şingînê zîvê xirxalî ro xurîn ketî bi guhêrê Dere lêlê ma xerabê dinê qeta ji xwe tune te cotê me mikal dane kira weke sêvê li nav bajêrê. Dere hema tu ber mir derbas û silava sika kê li me ker em za tişkê fedî tiş tirsa kêr me wêrê. Dere tê ra bi ramîsan kê serê vê sivê bi ser can û sidê me edalî xwedê di berdê. Dere hema wê jê vavê te re bi xêr silta lê ciran wê sitan wê ciran. Hulê lê sultan wê lê mala bi xulama bal û beja ziratê malî sorî ku derûlê wê şêrînî şekirî gulkê şarê kesewayan sultan. Lê lê sultan xwedê kes xerîb malê me barkin nizam riya konê mikan lê sultan lê ciran.